Di nava gengeşeya wê yekê de bizanin ka çend ziyan gehiştiye bingehên etomiyên Îranê bi bordumana Amerîka û Îsraîlê. Dîsan bi rastî jî wisa bû ka Îran gehiştbûye astê ku çend heyv mabin, çend mang mabin bo dirûstkirina çekê etomî. Dîsan dema ku çavdêrên Ajansa Etom çûn serdana wan cihankirin û bi raportekê derketin bû sedem ku Îsraîl lê bide. Di bi rastî jî raportên wan a ev axivtine tekez kirin. Ser vê mijarê birêz Doktor Yusrî Ebû Şadî mezina pişkinerê berê yê Rêkxirawa Wizaya Etom ya Cîhanê ji Vienna mêvanê me ye. Birêz tu bi xêr hatî gelek spas bû hewel destpêkê weke şareza û pişkinerekê berê yê Wizeya Etom ya cîhanê bi nerîna hewa hêrişên Emrîka û yên Îsraîlê heta ku çi rade ziyan gehandiye bernameya etom ya Îranê. الحقيقة الهجمات عطلت Bi rastî êrîşan bernameya niha ji bo demekê rawestand. Ji ber ku rasterast li wan binkeyên eşkerekirî dan ku Ajansa Navneteweyî ya Enerjiya Atomê li Îranê lêkolîn lê dikir. Ango binkeyên Netenz, Ford û Îsfehanê. Loma bêguman bername ketiye astengiyê, lê nehatiye jinavbirin. Çimkî Îranê zêdetirî 23,000 yekîneyên zengînkirinê santrafuj çêkirine. Tenê li Fordoyê 3,000 yekîne hene û eger em texmîn bikin ku ew 3,000 hatibin jinavbirin jî hîn nêzîkî 15 heta 16,000 yekîneyên wê mane. Ev hîn nehatine jinavbirin û ez bawer nakim ku bi temamî hatibin têkbirin. Çimkî binkeya Netenzê ku 80 metreyan di bin erdê de ye, her çend medyayê û Amerîkiyan zêde bal nekişand ser, lê belê Îranê lêdaneke giran li Îsfehanê xwar, ku çavkaniya sereke ya xwedîkirina proseya zengînkirinê ye. Li wir uranyuma gazî tê çêkirin û piştre ji bo zengînkirinê dişînin Netenz û Fordiyê. Vê çavkaniyê zerareke mezin dît. Li ser pirsa we ka gelo Îran hîn jî xwedî şiyan e, bersiv erê ye. Şiyanên wê hene, ji ber ku ji berê de nêzîkî 500 kîlogram uranyuma bi rêjeya 60% zengînkirî hebû. Her wiha 10 ton uranyuma bi rêjeya di navbera 2% heta 20% zengînkirî jî heye ku dikare demilbest bê bikaranîn. Baş e. Li destpêkê têgihiştim. Dihê me ser wê mijarê, dihê me wêrê. Bes min divê dibizanim te gotî programa etom ya Îranê zerer pê gehandiye, xirab kiriye bes ji nav nebiriye. Ew tatîle, ew ew xirabkirine bû çendê dem dirêj kiriye ku Îran bigehîte wê asta beriyanûke. Yanî çend dem kat pê daye. أنا أشك أن إيران هتصلح Gumanên min hene ku Îran dê wan binkeyên ku li wan hatiye xistin ji nû ve çêbike. Ji ber ku Îranê ji destpêka şer ve têkiliya xwe bi Ajansa Navneteweyî û çavdêrên wê re bi dawî anî. Duh jî biryar dan ku hevkariyê bi ajansê re nekin û rê nedin rêveberê wê jî ku bikeve nav axa Îranê. Wateya vê ew e ku binkeyên navokî yên naskirî ajans baş dizane li ku ne. Di encamê de Îsraîl û Amerîka jî pê dizanin. Ji nû ve vejandina wan ez ji vê biguman im. Îran xwedî gelek cihên bin erde ku kes tiştekî derbarê wan de nizane. Heger ji nû ve dest pê bike, bi dehan kargehên wê hene ku dikarin yekîneyên nû yên zengînkirinê çêbikin. Ango ew ê berê xwe bide binkeyên ku ji bo hemû aliyan nenaskirî ne. Ajans jî nikare lêkolînê li wan bike û bi vî awayî Îran dikare di demeke kurt e ku dibe tenê çend meh be vegere ser rewşa xwe ya berê. Lê Îran dikare sûdê ji wan madeyên ku di destê wê de ne û karibû ji derbeyan rizgar bike wergire. Wek ku ragihand ew veguhestine cihên ewle. Xasma ew 500 kîlogramên uranyuma bi rêjeya 60% zengînkirî ku amade ye û dikare rasterast li ser kar bike. Wate wate axiftinên Donald Trumpê Serokê Amerîka dibêjîtin me ew programa sirî me nehişt dû Îran nikariye neytwanî we ewan maddeyan derbexîtin hîn nelgelin nerastin? مؤكد سطحية. Bêguman raporeke bê naverok e û tijî quretiyeke mezin a Amerîkî ye. Pir bi zelalî, nayê payîn ku Îran ewqas bêhiş be û li senaryoya bûyeran temaşe bike ku çawa pêş dikeve. Ji rapora Rêveberê Giştî yê Ajansê ya 31ê Gulanê ku tijî tohmetên siyasî kirî, seyr û eşkere bû, heta biryara Konseya Rêveberan a Şermezarkirinê Îranê li ser mijarên sade û neyî heta destpêkirina êrîşa Îsraîlê. Ew hemû di nav danzdeh saetan de di navbera biryara ajansê û êrîşa Îsraîlê de diqewimin. Ma meqûl e ku Îran destgirêdayî raweste û li vê senaryoyê temaşe bike heta ku êrîşê wê bê kirin. Nexasim derbarê wan 500 kîlogramên uranyûma bi pileya bilind zengînkirî. Ev miqdar bi hêsanî tê veguhestin. Baş e. Yanî bi nerîna te ev raporta Ajansa Wizeya Etom ser binemayê zanyariyan nebûn, ser binemayê zanyarî û îstixbaratê Emrîkî û Îsraîlî bûn. Basiya ew raporta yekem ke pêş herişeke bilaw kirayewe. Yanî ew raporte ya siyasîkirî bû? مؤكد تقرير مسيس لان لو Bê guman raporeke siyasîkirî ye. Çimkî her kesê ku bi têgihîştineke teknîkî bixwîne dê pê bikene. Ew xwe dispêre tiştên ku vedigerin sala 2003yan. Hemû belgeyên ku Îran pê tê tawanbarkirin girêdayî binkeyên kevn in ku di sala 2003yan de îstixbarata Amerîkî guman dikir ku ji bo bernameya leşkerî tên bikaranîn. Di kanûna pêşîn a 2015 de ajansê rapora xwe weşand û got ku hemû pirsgirêkên kevn û nû bi Îranê re bi dawî bûne û Îran ji her bernameyeke leşkerî paqij e. Ev jî şertekî sereke yê peymana 2015 bi koma pênc zêde yek re bû. Ji nişkê ve piştî van hemû salan û piştî hevkariya mezin a Îranê ku li gorî hejmaran bûye welatê herî zêde tê çavdêrîkirin, Tewra jî Japonya, Almanya û Kanadayê jî zêdetir ev rapor derdikeve. Ev tê wê wateyê ku rapor bi temamî siyasîkirî bû. Baş e. Îranê webxwe jî got ragihand êdî hevkariya Ajansa Wizeya Etomî naket. Yanî çavdêrên wê neşên serdana Îranê bikin, pişkinînê bikin. Ev ê dê çi karîgerî hebît li ser pêngavê bihêtiyet Îranê eger Viya xwest bernameya xwe etomî berdewam ket ku gotiye dê berdewam ket. لا الموضوع هيتطور اسرع من كده Na, mijar dê ji vê zûtir pêş bikeve. Ji ber ku ew ê li bendê nemînin. Çîroka îro ev e ku Îran bi qedexekirina çavdêran û rêveberê ajansê, qedexekirina çavdêriya li ser binkeyên xwe yên navokî, binpêkirineke eşkere ya peymana qedexekirina belavbûna çekên navokî dike. Loma jî divê dosyeya Îranê ji bo Konseya Ewlekariyê were şandin da ku cezayan derxe. Gelo Îran dê li benda van hemûyan bimîne û ew senaryoyê dizane? Biryarek ji Parlamentoya Îranê heye ku di dema ku Konseya Bilind a Ewlehiya Neteweyî guncav bibîne ji peymanê vekişe. Pêşbîniya min ev e ku heger rewş bi vî rengî bidome, ji îro yan sibe Konseya Rêveberan û Ajans dê biryara şermezarkirinê û şandina dosyeya wê ji bo Konseya Ewlekariyê derxin. Di vê rewşê de dê nerazîbûn zêde nebin ji ber ku ew bi rastî binpêkirinê dike. Lê ya ji vê girîngtir ew e ku Îran dibe ku ji peymanê vekişe û ti agahiyan li ser çalakî û binkeyên xwe yên navokî ranegihîne û kes dê tiştekî derbarê wê de nizane. Mîna senaryoya ku berê li Koreya Bakur qewimî û mîna rewş niha ya Îsraîlê ku kes lêkolînê lê nake. Baş e. Beriya pisyara Îranê bikem taxiftina got te got weke Îsraîlê jî hîn pêşbînî dikin we zanyarî hene ku Îsraîl jî xwedana atomî bît? Helbet, Îsraîl ji salên pênciyan ve xwedî bernameyên navokî yên leşkerî ye. Ji dema ku binkeya Dîmonayê di sala 1958an de bi alîkariya Fransayê ava kirin. Di sala 1964an de dest bi kar kir û di sala 1967an de yekem bombeya xwe çêkir. Di sala 1973an de piştî destpêka têkçûna xwe li Misir û Sûriyê 11 firokeyên Phantom ên bi bombeyên atomî barkirî amade kirin. Lewra Îsraîl xwedî bi dehan heke ne bi sedan bombeyên atomî be, çi bi awayeke sereke ji binkeya Dîmonayê be, çi jî ji kargehên zengînkirî û binkeyên din ên ku kes tiştekî derbarê wan de nizane û kes lêkolînê li wan nake. Helbet Îsraîl tekane dewleta li Rojhilata Navîn e ku xwediyê van çekan e. Baş e, boçî Îsraîl aşkera nake? Boçî çavderî nahête kirin? Bi Xwedê ev peymanek di navbera Îsraîl û Serokê Amerîkî Johnson de bû piştî kuştina Serok Kennedy ku gelek şanepirs li ser hene. Ji ber ku Serok Kennedy bi tevahî ketibû gumanê ku binkeya Dîmonayê ji bo çêkirina bombeyên atomî tê bikaranîn û wî ev rêbaz nedipejirand. Bi her awayî piştî kuştina Kennedy, Johnson hat û peymana Amerîkî-Îsraîlî ew bû ku ev mijar neyê eşkerekirin. Lê îro tu dewlet an kes li cîhanê nîne ku bawer neke Îsraîl xwedê çekên navokî ye. Bêguman heye û gelek jî heye. Vê dawiyê li Xezeyê yekê ji wezîran got, Xwezî me bombeyên atomî bi kar anîba û me hemû Xeze paqij kiriba. Li şûna vê hewldana mezin û van ziyanên ku em dibînin. Loma bikaranîna çeka navokî pêkan e. Ma berê li Hîroşîma û Nagazakiyê nehatiye bikaranîn? Baş e. Hîn beriya nûke pişkiner bûn li ajansa Atom. Hewa serdana wêstgehên atom yên Îranê Netanz, Esfahan û Fordo hewa beriya nûke we serdan kiriye? Erê ez çûme Îranê û min dosyaya wê ji nêz ve şopand. Di wê demê de ez berpirsê nirxandina encamên çavdêriyê bûm. Dibe ku ziyan mezin bin. Baş e. Eger wisa bît bi nerîna te ewan wêstgehan çend ziyan dîtiye? Bi texmîna min Îsfehan hatiye wêrankirin û pirraniya kargeh û binkeyên wê hatine jinavbirin. Ji ber ku pirraniya wan li ser erdê bûn. Dibe ku binkeya Forduyê bi êrîşiya Amerîkî hatibe têkbirin, lê ne teqez e. Di dawiyê de Fordu tenê 3000 yekîneyên zengînkirinê ji koma 23,000 yekîneyan li xwe digire. Binkeya Netenzê ya ser erd hatiye rûxandin, lê ya bin erd ku pirraniya yekîneyan Dibe şanzdeh 17,000 yekîne bin li xwe digire, ez bi guman im ku hemû hatibe lêdan. Lê ya ji van hemûyan girîngtir madeyên navokî ne. Wek min got ew 500 kîlogram, hema hema teqez e ku hatiye veguhestin. Derbarê deh ton uranyûma zengînkirî ya din de guman heye ku Îranê hemû veguhestibe, lê bêguman beşek jê veguhestiye. Kêm zêde ev qebareyeke ziyanê ye. Ew 500 kîlogramê hîn behs dikin, Îran dibêjîtin uranyumê pîtênrawe bi rêjeya 60 sedê. Min divê tu bizanim Îran eger bixwazîtin demekê kêm de dê bikarît bikete 90 ji sedê ji uranyumê pîtênraw? Erê dikare, ji ber ku bêguman yekîneyên wê yên din ên zengînkirî hene û dibe ku hê bêtir jî çêkiribin. Ji ber ku dewlet ne mecbûr e çêkirina van yekîneyan ragihîne heke madeyên navokî tê de nebin. Ya ji vê girîngtir, ew dikare heman uranyûmê bi rêjeya 60% zengînkirî ji bo çêkirina bombeyan bi kar bîne, lê dê mezinahiya wan hinekî mezintir, giraniya wan zêdetir û hêza wan a wêrankariyê qelstir be. Lê heger çareyek din nemîne ew dikare vî karî bike, ne tiştekî zehmet e. Doktor pirsyara min a dumahîkê gelek spas. Ez zam te wext nema pirsyara min a dumahîkê yek maye. Îran dikarît bi bêy hevkariya Rûsya bombê çêket? Bi Xwedê gotina ku çêkirina bombeyeke navokî tiştekî zehmet e, Koreya Bakur gelek bombe çêkirin. Afrîkaya Başûr çêkir, Îsraîlê bi sedan çêkirin. Lewra teknolojî ne zehmet e. Teknolojî heye û dîzaynkirin jî ne dijwar e. Heger Seddam nelezanda, Iraq jî pir nêzîkî çêkirina wê bû. Dîzaynkirina bombeyê ne tiştekî dijwar e. Ya ku bi rastî zehmet e ew madeya ku jê tê çêkirin e. Ango uranyûma bi pileya bilind zengînkirî yan jî plotonyûm. A pêwîst ev e. Gelek gelek spas Doktor Yusri Ebû Şadî gelek gelek spas.